Piştî Wezareta Rewşenbîrî û Lawan biryara dest ji karkêşana Serokê Yana Zaxo pesend kirî. Karvedanên mezin li Cada Zaxo li gor xwe anîn û cemawerê Yana Zaxo jî dest ji karkêşana Serokê Yana Zaxo dê xestayê parêzgarê Duhokê da. Bi dîtina min piştî vî kesî dest ji karê xwe kêşayî, rewşa Yana Zaxo dê bere bi gelek lawaztir ve çi dikanê çawa rewşê her tiştekê li vî bajarî lawaz e, tenê ya werzişê baş bî, ew jî dê bere bi lawazbînê ve çit. Me gelek pê nexweş bî, destê ji kar berdayî û hemî sebeb parêzgeha Duhokê. Hemî muhafizê Duhokê wel me kir, heta serokê Yana Zaxo çû, yarîzan çû, hemî çûn. Yanî her yekê bo erdekê çû. Yanî madem Zaxo pîç bî, xelas çû. Yarîzanekê Zaxo jî amaje bo yekê dike, Yana Zaxo dê berdewam bit û nakevit, belku berûvajiya wê yekê dê rewşa wê berev baştir veçit. Bo Yana Zaxo ku ez bêjim dê te xirabkirin e nayê te xirabkirin û yarîzanên me yê Kurd berdewam in ser rahênana û înşallah ev yarîzanên xola Kurdistanê dê yên gel me û em dê şên astekê baştir nîşadin û şên serkevtina dest xwe veynin. Berpirsê nû yê ragihandina Yana Zaxo jî da xuyakirin, De ji karkêşana serokê Yana Zaxo yekî nagehînit ku cemawer xwe bêhêvî bike ji yaneyê û got jî, Di niha de Yana Zaxo pitir pêtivî bi piştevaniya cemaweriyê ye. Wek wê diyar li mayê borî de ku çend guherînek li ser astê li şîn bijîn serok û kargîrên Zaxo de hatine rîdan. Ev wê çendê nagehînitin ku cemawer xwe bêhêvî kitin ji Yana Zaxo. Berovajî vê çendê Yana Zaxo, kurên bajêrê Zaxo nûke pitir pêtivî pandana cemawerê Zaxoyê heş her yarî girî de. Yana Zaxo ya werzişî li sala 1987 hatiye damezrandin û ji wî demê heya niha 12 serokên yaneyê hatine guherîn û Ebdulwehab Mihemed Îsa li sala 2009 postê serokatiya Yana Zaxo wergirtiye û bo mawê heşt salan di postê xwe de maye û di niha jî de bo demekê katî Hisên Salih postê serokê Yana Zaxo wergirtiye û ev jî di demekê de Li gor yasa Wezareta Roşenbîrî û Lawan her çar salan carekê hilbijartinên serokatiya yaneyan tê kirinê. Sererayê bihêvîbûna di nava cemawerê Yana Zaxo de, lê werziş di nava Yana Zaxo de berdewam e û yarîzanên Yana Zaxo jî berdewam in di rahênanan de. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.